Lo derdê we çi bikim çi bikim. Lo derdê we cilê xwe biqetînim ku darim lo. Lo porê min ki derdê we weşiya lo. Wellal ezîm. Îro li meclîsa Tirkiyê çi çeqel û çiqûlê AKP û Erdogan hene gi li serê miletwekîliyakî dem Partiyê kom bûne êrîş dikin. Pênce çeqel li şêrekî tên hev, hewl didin wî bixînin, zirarê pê dinê pîs bikin. Lê şêr ber xwe dide. Careka di her kesî dî dinya alemê dî hikûmeta AKP û Erdogan çiqasa êrîşkar in. Çiqasa ji însaniyetê fehm nakin. Îja sewa çi êrîş kirine? Miletwekîlê dem Partiyê dibêje AKP diziyê dike, diz e. Divê hûn diz in. Hûn heqê xelkê dixwin. Hûn diziyê dikin. Ji ber ku ev gotina kiriye, gil li serê wî kom bûne êrîş dikin. Dibêje mebêje. Yanî sebeba vê êrîşê ew dibêjin vê gotinê mebêje. Bira kes nizanibe ku em diziyê dikin. Li ber çavê dinya alemê Recep Erdogan pere dikirin qutiyê sola û heta sibê pere dikişandin pere neqediyan. Hûn kanibin vê va tişta derew e. Lê milet ditirse, rast e. Yekî zalim e, dîktator e, faşîst e, diz e. Çi gemar bê lê heye. Milet jê ditirse, rast e. Însanê bi vî awayî gemar, diz, pîs. Merîkî jê bitirse. Vekê çi bike? Hema wê înşala, înşala wê mîna Sedam Husên bibe. De bê amîn! Wê înşala mîna Sedam Husên bibe. Wê înşala mîna Sedam Husên bibe. Wê di wê di di qenalê qenalîzasyonê tuwalete de were girtin. Wê înşala mitaliya wî axirê wî mîna Sedam Husên bibe. Xwedê qe jê re neyêne. Îda keç û xortên Kurd, jinên Kurd, ciwanên Kurd, Kurdên xwedî şeref, xwedî namûs, xwedî hesiyet. Divê em ber xwe bidin asta tekoşînê bilind bikin. Elbet Kurd bi hev re gî tev re nabin, hinek lê temaşe dikin. Û hinek jî Hinek jî hene hacî dinê gî tune ne. Ji bona çend hestiyan, ji bona çend hestiyan miletê xwe difiroşin. Ez wa bênamûsana jî dibînim. Ew bênamûsana, bêşerefana nefa wan li Erdogan nabe. Însanê ku ji mileta miletê xwe re nebe, ji qewmê xwe re nebe, ki ji Erdogan re çi bikin yanî? Ki ji miletekî din re çi bikin? Ku bibiyane wê ji miletê xwe re bibiyane. Wê xwe qurbana miletê xwe kirane. Sebê çi bênamûsiya bikin, ji neyarê xwe re şemşaqiya bikin, nangermiya bikin. Hacî xwe hebin, li xwe miqayît bin, asta tekoşînê bilind bikin, serkeftin ya me ye, wê gelê Kurd bi ser keve. Gelê Kurd wê bi ser keve. Li Başûr bi ser ketiye û ber xwe dide. Elbet kêmasî hene li wir. Li Rojava asta tekoşînê bilind bûye û ber xwe dide wekî pêlê behrê. Û dinya alem jê re heyran dimînin. Bûye nimûne li dinyayê. Di pêşengtiya Meclîsa Sûriya Demokratîk de û di pêşengtiya Quweta Sûriya Demokratîk de Partiya Yekîtiya Demokratîk ve Rojava roj bi roj bi pêş dikeve. Elbet kêmasî hene, çareser jî dibin. Welatek e. Welatek e ku 15 sala lê herb bûye. Ker û kûçikên weke DAIŞ'ê li vê derê Eqwesa hukum kirin, eqwesa zilm kirin, eqwesa milet çavtirsiyayî kirin. Heta tu vî welatî komîser hebike elbet zehmet e. Ew kesê ku ji van kêmasiyane re çepika li hev dixe, ez ji we re dibêjim bênamûsiya mekin, nangermiya mekin. Sewa du hestiyan welatê xwe nefiroşin. Bes e, li namûsa xwe, şerefa xwe, li qewmê xwe, li zimanê xwe, li kirametê xwe xwedî derkevin. Hûn ê heta li kî çax çavê xwe pahm bikin, xwe bênamûs bikin, bêdeng bimînin. Û Kurdên ku ber xwe dide xwedî şeref, xwedî namûs, ez we silav dikim ji dil û can de. Silavê min ji Rojava û hetanî her çar parçeyên Kurdistanê welêt û dervayî welêt. Asta tekoşînê bilind bikin, serkeftin ya me ye, serkeftin ya gelê Kurd e. Ew kesên li ku Erdogan bi wan difire li çiyayên Kurdistanê pişta wan şikestiye, çavê wan şikestiye. Ji ber vê tirsê ye li her derê wekî kuşka êrîşa wekîlên dem Partiyê dikin û êrîşa Kurda dikin tehmûl nakin. Va tê mana ku şikestin e. Di çiyayê Kurdistanê de şikestin e. Li bajarê Kurda şikestîn e. Li Rojava şikestîn e. Her devereke Kurd tê de ne faşîst li wir şikestîn. Roj bi roj xwînê wenda dikin û wê wenda kin. Wê taliya wan, dawiya wan, axirê wan bi Seddam Husên be. Û Kurdên xwedî şeref wê berxwe bidin. Berxwedan jiyan.